Ji bo pêkanîna aştiyê Serokê Fransa Emmanuel Macron ji Filistîniyan xwest ku dewleta Cihûyan bipejirînin û ji Îsraîlê xwest ku avakirina şûnwaran li navçeyên Filistînî yên dagirkirî ji aliyê Îsraîlê rawestînin. Ez daxwaza vegerandina dan û standinan dikim di navbera Îsraîl û Filistîniyan de ku çareyeka du dewletan bikirin û bi aştî bijîn. Macron nigeraniya xwe nîşan da li ser piştgiriya Îranê ji bo grûpa terorîst ya Hizbullah li Lubnanê. Ez li gel Îsraîlê me li ser nîgeraniyên derbarê çêkirina Hizbullah li başûrê Lubnanê. Em dixwazin seqamgîrî li Lubnanê hebe û rêz li hemû kesan bête girtin. Serokwezîrê Îsraîlî bi berdewamî got ku ew rê nade wê yekê dewleteka Filistînî çêbe û wî nakokiyên di navbera her du aliyan xist stûyê Filistîniyan. Em li ser pirsa Filistînê û Îsraîliyan peyivîn û her wiha li ser derfetên pêşveçûnê li nav Îsraîl û welatên derdorê. Min zelal kiriye ku pirsa her du aliya ji wê yekê tê ku Filistîn welatê Cihûyan e û Cihûyan bi xwe qebûl nake. Hêjayê gotinê ye, Netanyahu li Parîsê bû ji bo bîranîna komkujiya Cihûyan ya sala 1942yê ku bi navê Holocaust tê nasîn.